Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Em îro jî dîsa Mem û Zînê dixwînin. Em gihabûn beşa 27. Di vir de Mem û Zîn digihîje sefhekî dî. Yanî Sitî û Tajdîn her du bi mirada xwe ketin û ji vir û pê de jî mebhes ya Mem û Zînê ye û ev serê vê mebhesê ye em behs dikin. Tajdîn û Sitî ku bûn bi hevşad, weslê kirin ew ji hecrê azad. Mem maye di kuncê wehdetê ferd, ne yar û ne hem nişîn û ne hem derd. Hemdem ku nebin ji bo deman re, hemderd nebin ji bo xeman re. Xemgîn bi çi dê bikin tehemul, şahîn bi çi dê bikin tewessul. Tajdîn û Sitî ku bûn bi hev şad. Wextê şadûman bîn, keyfa we hatin, gihan hevdû. Weslê kirin ew ji hecrê azad, wesla wa çêbîn, bi hev ketin, bi hev şa bîn, azad bîn, hicret û firqeta wa, cudabîna we xilas bî, azad bîn ji cudabînê ji hicrê. Me maye di kuncê wehdetê ferd. Me ma kuncika tinêtiyê de, ma tinê di ma quncikî de. Ne yar û ne hemnişîn û ne hemderd. Dostê wî neman, yarê wî neman, yê ku li cem wî rûnin neman, hemnişîn yê bi hev re dirûnin û hemderd yê ku derdê wî bi xwe re para divike ew jî jê re neman. Îca hemdem ku nebin ji bo deman re, wextê zemanê mirov re hemdem dê mirov nebin ku mirov bi hev re derdê xwe ji hev du par vekit. Hemderd nebin ji bo xeman re, eger mirov xemê xwe ji hinek welê nebin derdê mirov bi mirov re lêk vekin, mirov derdê xwe ji hev du re bibêje. Xemgîn bi çi dê bikin tehemul? Însanê xemgîn, însanê bi keder in, kul in. Wê çawa bikarin ji bin vî barî de derkevin, ber vî barî rabin? Şahîn bi çi dê bikin tewessul? Yê keyfxweş jî wê ca wê çawa keyfxweşiya xwe bidomînin? Yanî ne şahî û ne jî neş yanî ne xemgînî her du jî bi tinêtiyê rêve naçin. Mem ma tinê û lewra hevalê wî keyfa xwe ket ma tinê ma di kunca tinêtiyê de. Şahî û xeman divêtî embaz, derdan û deman divêtî demsaz. Unsiyetê aşiqan sukûn e, sermayeyê wehşetê cinûn e. Asûde dibin bi yek du hemqal, xasma ku hebin bi yek ve hemhal. Sînî û Sitî û Mem û Tacdîn vêgra dikirin medar û teskîn. Şahî û xem, keyfxweşî û xem divêtin em bas. Divê heval hebin, divê şirîk hebin, divê mirov hineka parve kit. Mirov lêk veneket, ne mirov dikare şahiyê biket, keyfxweşiyê bidomînet, ne jî mirov dikare derdê xwe ji bin barê derdê xwe de rabit. Derdan û deman divêtî demsaz, heçike derd in, heçike dem in, divê demsazê mirov hebit. Yanî yek hebit demê mirov, mirov ve lêk vekin, mirov ve ew wa dema şirîka, şirîkê mirov hebin da ku mirov bikare di bin vî barî derkevit. Unsiyetê aşiqan sukûn e. Aşiq unsiyet wextê hineka re derdê xwe bikarin lêk vekin baxivin, derdê xwe ji we re bibêjin, unsiyet dibe, sukûn dibe, teskîn dibe, rehet dibe, dirûnin. Sermayeyê wehşetê cinûn e. Wextê mînin tinê, ji tinêtiyê jî dînîtiya aqlê xwe însan berdid. Yanî dîn dibit. Cinûnî çêdibit. Yanî mirov derdê mirov hebit. Mirov nekaribe derdê xwe ji kesekî re jî bibêjit, sermayê wê dînîtî derdikeve ortê, derdikeve holê. Asûde dibin bi yek du hemqal. Eger gotina mirov wek hev be, du însanê gotina we wek hevdu bin, asûde dibin. Yanî keyfxweş dibin, mutlu dibin, mesûd dibin. Xasma ku hebin bi yek ve hemhal. Vica eger halê we wek hev bin, Mem jî aşiq bî, Tajdîn jî aşiq bî, Zînê jî aşiq bî û Sitiyê jî aşiq bî. Derdê xwe ji hev re digotin. Eve didu çûn man didu. Zînî û Sitî û Mem û Tajdîn, Zîn û Sitî û Mem û Tajdîn vêk re dikirin medar û teskîn. Mudarat bi hev re dikirin, didan û distandin, sebra xwe tanîn, êkdu êkdu rehet dikirin, êkdu sebra êkdu tanîn nihayeta wê Didu çûn man didu. Zînê ku dikir ji derdî efxan dengê sitiyê dibûye derman. Gava weku me bi dil dinalî Tacdîn dibûye hekîm li alî. Ev her du ji her dewan cuda her duwan cuda bûn çûn her du bi mexseda xwe şa bûn. Manzî û Memê dibê serencam bê meqsed û bê murad û bê kam. Zînê ku dikir ji derd û efxan wextê qîr pê diket derdek jê re çêdibî dengê sitiyê dibûye derman. Sitiyê deng lê dikir dihat cem dirûnî jê re dibî derman. Gava ku mem bi dil dinalî wextê dibî al ala Memê, Memê ala vêca dengî dihat Qêrên pê diket, Tacdîn dibûye hekîm li alî. Tacdîn jî re dibî hekîm, dihat ber serê wî dirûnî sebra wî tanî. Ê ev her du ji her duan cuda bû. Ev ev her du çûn. Çûn her du bi meqseda xwe şa bûn. Her du bi meqseda xwe ketin şa bîn, guhan netîca xwe. Man Zîn û Memê dibê serencam. Zîn û Mem netîce neda. Serencam neda yanî Eşqa wa encam neda, sonuç neda, taliya wê nehat. Bê meqsed û bê murad û bê kam. Negihatin emela xwe, negihatin meqseda xwe, negihatin netîca xwe. Ev her du man tinê. 40 rojî nexwar, nexwabî zînî. Serranedibû ji ser girînê. Xûna dilê bû xeda û xwarin. Hêstir bi xwe şerbet û vexwarin. Hemware bi roj eger bi şev bû, wî halî ji firqetê her ev bû. Rojan digirî bi şev dikir ah, ev reng geriya daîfî ew mah. Bi ji 40 roj ne xwer ne vexwer zînê nexwar. Ser ranedibû ji ser girînê, ji girînê ve, ji qîr û giryayê ve ti tişt pê re nebî. Xwîna dilê wê bibî xedaa wê, bibî xwarina wê, hêstirê çavê wê jê re bibî şerbet û vexwarin. Yanî xwîna dilê xwe dixwar, hêstirê çavê xwe jî vedixwar. Hemware bi roj eger bi şev bû, şev û rojê wek hev bîn. Hemware yanî wek hev misawî eşît. Wî halî ji firqetê her ev bû, halê wê ji firqetê, ji cudayiya mem hema her ev bî. Hem xwe wî ji qeta çû, hem negihaye memê netîce nestandiye. Rojan digirî, bi şev dikir ah. Rojê digirî û şev jî ahîn jê dihat, Ew reng geriya zeîfî ew ma. Ew reng geriya zeîf, zeîfî wek heyvê lê hat. Ew heyva ku 14 rojî ye zeîfî wek hîlalê lê hat. Malûm yê ku hemderdê we hemnişînê we ji cem we çûn bê hemdê xwe ew jî welê hatin. Bedra rûyê wê bûye hîlalek Tel'et dinima wekî xiyalek, hem zad û heval û hem nişînan, hem raz û emîn û nazenînan, hem lehze digotinê bi riqet. Kî ser wî riyadê baxê rif'et, ser sebzî we taze bergê parî, ev çende çi hêstiran dibarî. Bedra ew rûyê wek bedrê wek heyva çarderojî, çardeşevî, wek hilalkê lê hat. Zirav bî wek wê heyva nû derdikevit, wek qews, wek wê hilalê lê hat. Tel'et dinima wekî xiyalek. Ew bedr û tel'eta rûyê wê heçku ne ew. Te digot xewn e, te digot xiyal e. Ka ev zîna berê, ka ev zîna li rûyê wê geş wek heyva çardeşevî. Hemzad û heval û hemnişînan yê pê re dixwarin vedixwarin. Û yên hevalên wê yê pê re radibîn dirûniştin, Hemza ras yên sirrê xwe ji we re digotin pîremîrekê hevalên wê yên jê re emîn, yên nazik û nazdar her lehze digotinê bi riqet. Hêdîka dihatin digotinê hû neke, ev ne te îş e, tê xwe kujî, wel xwe neke. Kî ser wî riyadê baxê Rif'et. Tu Tu sereka baxê Rif'etê yî. An nexwe tu seroka serwîsehê yanî tu ew dara selwîya di baxçê ifet û temîzî û paqijiyê de tu yî. Tu çi re hû dikî wel xwe neke yanî heç ku mala we baxekî bikî baxçekî bit di nêva wî baxçeyî de jî tu dara selwîya ewa bejna wê bilind î. An nexwe rif'et an nexwe îffet yan paqijî, paqijî dewa te temîz e. Ev her du jî dibin yanî tu serwî dara serwiyê yî di nêva vî baxî de, nêva vî baxçeyî de, nêva vê dehlê de wel xwe neke. Sersebzî û tazebergîrbarî tu sersebzî yanî hişînayî tu terî, nazikî, ciwanî. Taze bergî yanê tirhên te berk ew pelên te nû hişîn dibin wextê bihara berk nî derdikevin gelek xweşik in gelek rind in gelek pertew in. Nûbareyê yanî bare tu bar bar mana fêkî ye tu fêkiyê tazeyî wel xwe neke ev çende çi hêstiran dibarî çi re tu welê va hêstirê çavê xwe dibarînî şev û roj tu digirî Dev ji xwe berde te xwe bikujî, dilê wa pê vebî hevalên wê, hemnişînên wê jê re digotin. Hemşîre eger ji te cuda bû, xweş çû, we bi hemserê xwe şa bû. Wî girtiye bû xwe sebr û temkîn, ew şa ye li wê, tu lêre xemgîn. Min ba'd û xeman ji qelbî rake. Teşbîhê bi zilfê ber ve bake. Çîn çîn bike tu re'ê di şevreng gul gul veke aridê di gul reng. Vê neke. Hemşîra te xuha te eger çi çû ji te cuda bî rast e, xweş çû. Xêr û silamet biçit. Hemserê xwe şa bû yanî hemserê xwe bi hevalê xwe şa bî. Yanî giha hem kîfê xwe, giha hevalê xwe, giha yekî dengê xwe wî girtiye bû xwe sebr û temkîn, sebra wê tê, qerara wê tê, temkîna wê tê. Ew şa ye li wê, ew li wê dê keyfxweş e. Li vê tu lêre xemgîn, tu li vê dê xema te heye xemgînî, tu kederî, tu bêqerarî. Ew şa ye li wê tu lêrê xemgîn. Ertuş ye Seyda. Min ba'do xeman ji qelbê rake. Piştî vê qase madem ev e tu jî ji qelbê xwe va xema va kula va kedera derêxe. Teşbîhê bi zilfê ber ve bake wek zilfa xwe ev zilfa tu Biskên xwe şeh bike, tawta bike, li ber bayê birehşîne bila xemên te jî biçin. Xemê xwe, kulê xwe, derdê xwe bide bayê bila biçin. Çîn çîn bike tu re'ê di şebreng. Eva biskên şebreng rengê şevê yanî biskên reş. Mana biskên reş e. Şevreng yanî tarî ne yanî biskên reş. Çîn çîn bike hûlê bike çînî çînî. Gul gul veke aridî ji gul reng. Va va hinarkê rûyê xwe derê xwe ji derve va aridê xwe derê xwe ji derve ev rengê gula de ne gul rengên wa jî derê xwe ji derve bila biçi yanî dev ji vê xemê dev ji vê kederê berde te xwe êşand em hemî bi te têşên. Zilfan veke da bibin muselsel zilfan veke bila bi hevdu bikevin pay hevdu. Îklîlê li cebhetê mukellel cebhê xwe veke wê îklîla serê xwe wê guncaloka serê xwe bixemlîne bila xeml û xêza xwe bi xwe ve bike. Biska tu ji xemriyan cuda ke biskê xwe û keziyê xwe xemrî kezî ne bisk bisk in şevdû cuda ke şevdû veke zulfan şeke pêk ve berhewa ke zulfê xwe şeh bike berde berbayê bila balê bide biçit û bê. Da simbil û sorgul aşîna bin. Ew simbil û ew sorgul da hevdu nas bikin. Simbil behsa biskên wê dikin, sorgul behsa xeddê wê dikin. Yanî behsa va aridê he, behsa va hinarikê riyê wê. Bila simbil bi hinarikê riya ve bişin û bên êkdu nas bikin. Reyhan û Binevşe ta bi ta ta bi ta bibin. Bila Reyhan û Binevşe hemî tevlî hev bibin. Yanî behsa wesfê wê dike, behsa xemla wê dike, behsa rewşa wê dike. Biskan biwerîne ser hîlalan. Biskê xwe berde bila biwere bê ser hîlalan. Hîlalan a navê ev hîlal wê ne. Ser birhan biskê xwe biwerîne bila bên sewdake dibe keê bîlalan. Sewdake yanî dîn bike bila dora Bekke'ê Bîlal biçin û bên. Yanî hec ku rûyê wê Mekke Ke'be qebûl biket, hec ku biskên wê jî Bîlal qebûl biket, Bîlalê Hebeşî bila li dora Mekkeyê bizivirit. Yanî biskên te yên reş wek Bîlalê reş Bila li dora Ke'beyê bizivirin, dora rûyê te yê wek Ke'bê bizivirin, teşbîhê gele ecayîb Seyda dikit. Em li vê de bisekinîn heta em carek dî bixwînin înşallah. Heta carekî dî û înşallah em ê vê mebhesa 27 jî xilas kîn. Çi dibêje? Tajdîn û Sitî ku bûn bi hev şad, Weslê kirin ew ji hecrê azad. Me maye di kuncê wehdetê ferd, Ne yar û ne hem ne şîn û hem derd. Hem dem ku nebe ji bo deman re, Hem derdî nebe ji bo xeman re. Xemgîn bi çi dê bikin tehemil, Şahîn bi çi dê bikin tewessul. Şahî û xeman divêtî em bas, derdan û deman divêtî demsaz. Unsiyetê aşiqan sukûn e, sermayeyê wehşetê cinûn e. Eswede dibin bi yek du hem qal, Xasma ku hebin bi yek ve hem hal, asûde dibin bi yek ve bi yek du hem qal, xasma ku hebin bi yek hem bi yek ve hem hal. Zînî û Sitî û Mem û Tajdîn vêk re dikirin medar û teskîn. Zînê ku dikir ji derdî efxan, Dengê Sitiyê dibûye derman. Gava wekû mem bi dil dinalî, Tajdîn dibûye hekîm li alî. Ev herdu ji her dewan cuda bûn, Çûn herdu bi mexseda xwe şa bûn. Manzîn û Memê dibê serencam, Bê mexsed û bê murad û bê kam. 40 rojî nexûr nexwa bû zînî. Ser ranedibû li ser girînê. Xwîna dilê bû xeda û xwarin. Hêstir bi xûb şerbet û vexwarin. Hemware bi roj eger bi şev bû. Vî halî ji firqetê her ev bû. Rojan digirî bi şev dikir ah ev rengeriya deîfî ew mah. Bedra rûyê wê bûye hîlalek, Tel'et dinuma wekî xiyalek. Hemzad û heval û hem nişînan, Hemraz û emîn û nazenînan. Her lehze digot tê bi riqet, Kî ser wî riya dê baxê rif'et. Ser sebze ê taze ê bergê borî, Ev çende çi hêstiran diborî. Hemşîre eger ji te cuda bû, xweş çû we bi hem serê xwe şa bû. Wî girtiye bû xwe sebr û temkîn. Ew şa ye li wê tu lêre xemgîn. Min be'do xeman ji qelbê rake. Teşbîhê bi zulfê ber ve bake. Çîn çîn bike tu re'ê di şev reng. Gul gul veke ardî di gul reng. Zulfan veke da bibin muselsel. Îklîlê li cebhetê mukellel. Biskan tu ji xem riyan cuda ke, Zulfan şeke pêk ve berhewa ke. Da sunbil û sorgul aşîna bin, Reyhan û binefşe ta bi ta bin. Biskan bi werî ne ser hîlalan, Sewda ke dibe keê bîlalan. Heta carekî dî bi xêr û xweşiyê de bimînin.